Şeva we xweş be temaşevanên me. Ev 5 salên koçberên Efrînê li Şehbayê têkoşîn dikin li hemberî siyaseta birçîbûn û qirkirinê ya ku hikûmeta Şamê li ser herêmê dide meşandin. Di vê xelekê de em li ser vê mijarê bi mêvanên xwe re gotûbêj bikin. Mêvanê me li stûdyo Hêvî Silêman, endama Koordînasyona Kongra Star a Bakur Rojhilatê Sûriyê, tu bi xêr hatiye. Spas. Û li ser Skype Muşîra Mele Beşîr, Muşîra Mele Beşîr, Hevseroka Meclisa Zagonsaz a Efrîn û Şehbayê, tu bi xêr hatiye. Saxê spas dikim Muşîra Mele Reşîd. Belê. Birêz Hêvî em mijara xwe ji cem we dest pê bikin. Di bîstê mijdara borî de hikûmeta hikûmeta Şamê dorpêçek dijwar li ser herêma Şehbayê da meşandin. Lê ne ev cara yekê ne cara yekê ye ku hikûmeta Şamê herêmê dikibin dorpêçkirinê de. Ev 5 sal in herêma Şehba di bin xeteriya dorpêçkirinê de jiyan dike. Hûn vê mijarê çawa dinirxînin? Dem baş ku ev derfet hat vekirin ji bo ku em kanibin rewşa Şehbeyê binirxînin. Rastî jî ev 5 sal in di di vê 5 salina de ne ev cara yekê ye wek te anî ziman ku ev îro dorpêçkirin li ser herêma Şehbayê hatî ferzkirin. Rastî jî ev dorpêçkirina ji ku derê ji kîjan zihniyetê tê. Zihniyeta desthilatdariyê, zihniyeta neqebûlkirinê, zihniyeta siyaseta qirkirinê ku neqebûlkirina gelan e. Di hundir Sûriyê de ye. Rastî jî siyasetkî ku siyasetkî herî tund e, siyasetkî herî qirêc e, siyasetkî herî faşîzm e yê ku netê qebûlkirin ku îradan gelan qebûl nake. Lê demê ku em vegerin ji destpêka alozî Sûriyê û heta rojê îro ev çima alozî hat jiyan kirin? Ev çima şer hat peyda kirin? Ev çima ji ber ku hev zihniyeta hîn bi îsrar e, ev rejîma ku heye hîn di zihniyeta xwe yê qirker de, Hîn zîhniyeta xwe yê ku siyaseta qirkirinê dimeşînê yê neqebûlkirina neqebûlkirinê yê ku dimeşînê li ser gelan ferz dike, li ser gelên Sûriyê ferz dike, wî ti carî zîhniyeta xwe yê neqebûlkirinê heye ji ber ku guhartin û veguhartina çênake. Ji bo vê yekê heta rojê îro ev 10 sal e zêdetir 13 sal e vê ev aloziya Sûriyê berdewam e. Ev aloziya Sûriyê jî tê wetayê ku hîn îsrarkirina xwe di Di zîhniyeta xwe yê neqebûlkirinê de, zîhniyeta xwe yê siyasetê de, siyaseta hişk de yê ku yê ku dixwaze her kesî serweriya xwe ferzî her ser her kesî bike, tevî ku dem tê guhartin, tevî ku ev viqa şer û pêvçûn û ku bi bi milyona însan bûyî qurban, bi hezaran însan wenda bûyî, bi hezaran bi bi dehan komkujî, bi sedan komkujî hatî pêkanîn, ev ne tenê herêma Şehbayê, tevayî gelê Sûriyê îro rastî vê Vê komkujîna hatine şerê got hatî kirin şerê ne pîvanekî ne exlaqî heye binpêkirina mafê mirovan tê çêdibe lê bi taybetî di ser herêma Şehbayê çima ji ber ku heta dagirkirina Efrînê ev berî vê bi 5 sala ev ketî sala şeşê wî ku bi darê zorê Efrîn hat di encamekî komployekî navnetewî yê ku bazarekî navnetewî komployekî navnetewî îtîfaqekî navnetewî Efrîn hat dagirkirin tabî ev Ji ev zêhniyeta îsrarkirina rejîmê jî ji zêhniyeta dest di sîstema kapîtalîzmê ya desthilatdar di cîhanê de yê ku her ku diçe her tim di ciyên ku ku gel xwe bi rê ve dibe, gel xwedî statû ye, gel xwedî îrade ye, yê ku xwe bi rê ve dibe di wê herêmna de jî bi îsrar dike bi destek dayîna rejîmên heyî ku îsrarkirina xwe di zêhniyeta neqebûlkirinê de îsrar dike, siyaseta neqebûlkirinê de îsrar dike ya qirker de ya qirkirinê ku dixwaze Israr bike tenê xwe ferz bike hîn jî ev qasî tevî ku êriş û pêvçûn û hev jî dem de bo hûriyê derbas bûye ev qas civîn tên lidarxistin heta rojî îro jî hîn jî bi israr e wî neqebûlkirina aliyê din neqebûlkirina gaftugoyê neqebûlkirina îradan gelan neqebûlkirina guhartin û veguhartinê ev yek tê watayê ku demê ku pîranekî navnetewî hat bi Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî hat dagirkirin. Di encama wê de bi darê zorê gelên Efrînê dan koçberkirin. Gelê Efrînê jî yê ku hatî bi darê zorê hatî koçberkirin ji kaniyê dûr neketin. Mîna Rêber Apo jî dibêje tu carî em ji kaniyê xwe dûr nakevin. Yê ku gelê ku girêdayî xaka xwe ye, girêdayî koka xwe yê resen e, girêdayî çanda xwe ye ya kevnar e tu carî ji koka xwe dûr nakeve. Tenê bi darê zorê ji şer û pêvçûnê ku tên jiyankirin û diborin roja. Rojane ku derbas dibin ji ber wê jî xwe didê koçber dibê hema bi darê zorê tê koçberkirin ji xaka xwe tê qutkirin bi darê zorê hema nêzîkî keaniyê dibin. Ji ber wê yekê li herêma Şehbayê dixwazin îrade vê gelê ku di wê derê de heta rojî îro ku li ber xwe didê dixwazin vê îradeyê bişkînin. Di di kesayeta gelên ku li wê derê berxwedêr yê ku hemû tevî ku hemû zehmetiyan Ev pênc sal ne zehmetî tê jiyankirin. Jiyanekî tevzandî, jiyanekî xenqandî bi her dûrê. Demê ku bi îrada te yî berxwedêr nikarin bişkînin wê demê çi dikin? Siyaseta qirkirinê dimeşînin, siyaseta birçîbûnê dimeşînin, siyaseta dorpêçê dimeşînin. Rastî jî jiyana Gulhindir Şahbayê de ev ji bîstê mijdarê de te jî hanî ziman heta rojî îro elektrîk tune ye. Navberê yanê demê navberêkî mesafetkî herî kin e ev wijdanê mirovahiyê li ku derê dimîne? Ma mirovatî li ku derê maye? Ev ev pîvanên mirovahiyê li ku derê dimîne? Însanekî bi rojane bi mirinê re rû bi rû mirinê re dêrin. Ev jî tebî armancekî vê rejîmê heye. Da ku îrada vî gelî berxwedêr, vî gelî ku derfetên jiyanê demê ku berxwedaniyê nikarin bişkînin wê demê siyaseta birçîbûnê ferzî ser dikin. Siyaseta dorpêçê yê ku şîrê zaroka ye, dermanê pêdiviyên jiyanê yê ku rojane ku însan xwe bide jiyankirin ev li ser te dibirin. Ev jî bi darê zorê bi zanebîn de Pêranekî dewletê ye wê ku çawa vê îradê teslîm bigirine. Ev jî siyasetkî tê wê ku kanibin hem temenê xwe dirêj bikin hem îşte vê dewlet û nikarin xwe birêve bin. Divê ku hûn teslîmkariyê qebûl bikin. Ê ti carî gelê ku li ser koka xwe xwe didê jiyan kirin, gelê ku hemû derfetên ev deh sala di hundir Efrînê de dikarîbîn di vê destpêkê aloziyê û heta demekê de Dikarîbûn xwe bidin jiyankirin, ji tenebînê hebûnê çêbikin, dikarîn derfetên jiyê nê ku kêm derfet demê ku mirov li ser xaka xwe xwe bide jiyankirin, xaka xwe herî pîroz ji wê xakê afirandinê çêdike. Yê ku zêdetir ber xwe dide zêdetir hemû civak li ber xwe dide, lê bi taybetî jî yê ku pêşengtiya vê pêvajoyê dike jî jin e. Yê ku bi xaka xwe ve girêdayî, yê ku dixwaze her tim zindîkirina çanda xwe bike, zindîkirina nirxên xwe yê civakbûnê bike, wî dixwaze Hem xwe biparêze û ji xaka xwe dûr nekeve yek jî wan berxwedaniya jinê ye, tekoşîna jinê ye, yê ku xwe ji ser fikr û felsefa Rêber Apo bi rêxistin kirî, dikanîn di hundir Şehbayê de jî tevî ku pênc sala dorpêç kiriye, dikanîn xwe ê bi îrada xwe yî xurt dikanîn xwe biparastin û heta rojî îro berxwe dide. Ji ber wê yekê dewleta Sûriyê yê ku heta niha bi îsrar e, wî dixwaze bi darê zorê, bi birçîbînê, bi qutkirina derman, qutkirina şîrê zarokan, bi hezaran îro zarokê me di dibistana de îgo îrgo vê xwendin mane. Çima dixwaze civakekî nezan e? Çima ew xwendinê xwe dike? Çima ew sotemanî mazot wê her tiştekî Yê bingeh e, yê jiyanê bingehîn e. Yê ku derfetên jiyanê yê bingehîn ê ku jiyanê didê jiyankirin di hundir Şehba de. Te dî herêmekî ne çiyayî ye, herêkê eger di hundir Efrînê de çiyayî bî dikarîn debara xwe bikirina wî ti carî dorpêç lê bandor nekir. Lê hema demê ku di hundir Şehbayê de dixwaze ev gela rû bi rû mirinê re bêlê. Rû bi rû bi dehan însan hatine ber hazê dewletê derbas nekirine. Ev jî li gor zêhniyeta wan e, li gor neqewî da ku vî miletî bidin teslîmkirin, da ku vî miletî vî miletî kole bikin, tekra bin serweriya xwe bikin. Ev jî xewn û xeyala ji xwe re dibînin. Dinya alam pêş dikeve divê ku xwe bigawirin. Ev israrkirina wan tê derê ew ê wê wê zirarê bibînin. Wê her kesê li beramberî wan derkeve berxwedaniya gelan, îradan gelan, yê ku gelên ku xwe xwe didê jiyankirin kêm derfet dîsa jî dibê Em ê li ber xwe bidin heta nefesa xwe herî dawî. Belê yanî ji xwe ev pênc sal in ku hikûmeta Şamê hewl dide di riya vê dorpêçkirinê û siyaseta birçîbûnê û bi taybet di demsala zivistanê de jî vê siyasetê dimeşîne ser gelê Şehba ta ku milet koçberên Efrînê ji Efrînê qut bibe yanî ji xaka xwe qut bibe koçber bibe ema heta niha nikare ji ber ku berxwedaniya gel berdewam e. Niha ji ber sedema vê dorpêçkirinê jiyan li Şehba hatiye em bêjin hatiye sekinandin te jî hinkî nirxand di rewşa Şehba de jiyan milet li wir di tarîtiyê de jiyan dikin felaketeke mirovî em dikarin bêjin felaketek mirovahî li wê de milet yanî li ser Şehba tê meşandin 16 hezar xwendekar ji dibistana dûr ketine. Rewşa nexweşan jî bi taybet zarokên nexweş di bin xeteriyê de ne îro. Yanî ji ber kêmbûna derman, qutkirina pêdiviyên jiyanên koçberên Efrînê rewşa koçberên Efrînê îro zehmettir kiriye. Gelo armanca hikûmeta Şamê ji vêna çi ye li gorî nêrîna? Hikûmeta Şamê dixwaze bi vî tonê me got bi dorpêçkirinê bide te bide teslîmkirin û rû bi rû jî te bi mirinê re derê yan tê bimrê yan jî tê bi darê zorê ez ê te carekî din ji Şehbayê koçber bikim dixwaze guhertina demografîk çêbike. Demê ku em dibin siyaseta da rejîma Sûriyê ne dûrî siyaseta rejîma Tirkiyê jî bi hevdu de girêdayî ne ji ber ku komplokê navnetewî hatiye heta dikarin xelekên wê her ku diçe hîn li Şehba jî berdewam e. Rojane bombebarankirin tê çêkirin. Ji milîkî de ji milî çete û dewleta Tirkiyê de bombebarankirin tê çêkirin. Ji milîkî jî dewleta Sûriyê jî dorpêçê hîn kûrtir dike û hîn berferehtir dike. Hîn dixwaze siyaseta hem qirkirinê çê bide jiyan li ser gel bide ferzkirin meşandin û hem jî dixwaze guhartina demografîk di herême de çêbike. Demê ku em bala xwe didinê Tevî ku dewletên garanter jî îro re mîna Rûsya û Îranê jî ew jî destekê didin vê yekê. Ma dewleta rejîma Sûriyê bi xwe tenê nikane vê tiştî çêbike ji ber ku heta rojî îro neqebûlkirina dewleta Sûriyê ku bi geftugoa, bi hîwara, bi nîqaşa neqebûlkirinê wê tê wataya ku girêdayî bi xwe jî girêdayî desthilatdariya ya ku navnetewî ye, ya ku kapîtalîzmê ye, ya ku dewletên ku Ku îro bi xwe jî di bin dagirkeriya bi zêhniyeta xwe hatî dagirkirin, di bin dagirkeriya rejîmên ya sîstema kapîtalîzmê hîn jî siyaseta kapîtalîzmê hirî û herêmê tê meşandin. Yê ku pêşengtiyê ji vê pêvajoyê re cizkê wê ku li ber xwe dide girêdayî xaka xwe ye, bi taybetî jî gelê ku hîro Gulşehbayê ber xwe dide, gelê ku nirxê xwe yê civakbûnê diparêze, bi taybetî jî jin ti carî terka axa xwe nakin, ti carî terka keda xwe nakin. Tu dî Rêber Apo jî dibêjî, dibê xwe nas bike xwedî li kedê derkev. Ev demê ku tu cîkî de ked da, tu zîzî dev jin bi taybetî zîzî dev ji keda xwe bernadin. Ev girêdana kedê, girêdana xakê dêrê ku berxwedanî hîn zêdetir xurt bibe. Ji bo wê yekê hewl didin bi hemû cûreyên siyaseta tund, siyaseta qirker, tevahî hem hem dewleta garanteriyê Rûsyayê hem Îranê hem rejîmê gişt bi hev re dixwazin vê dorpêçê em ê te birçîbînê bi Bi nexweşiyê re rojane bimînin. Tevî ku mîna te hanî ziman zarokê me bi dehan li ber xetereyê ne jiyana wan li ber xeterê. Saziyên mafê mirovan li ku ne? Saziyên mafê mirovan yê ku dibe em mafê zaroka diparêzin li ku ne? Saziyên mafê mirovan yê ku dibêjin em mafê mirovan diparêzin li ku derê ne? Kî ne? Ma ev sazîna ma ne rejîma kapîtalîzmê ava kirine. Wê tê çi hêviyê ji vê sazîna bigire? Demê ku dêmekî siyaseta durûtî tê meşandin. Hem di herêmê de tê meşandin hem di tevayî cîhanê de tê meşandin. Dêmekî bi rojane însan li ber mirinê ne. Bi rojane însan derfetên kêm yê ku xwe didin jiyankirin ev zêdetirî 20 16 roj zêdetir 20 rojê bîn ku ev sotemanî qut e bêdiviyên jiyanê yê girîng ji bo ji bo nan çêkirinê, ji bo dermana, ji bo meşfeyê, ji bo ku zarokên xeteriya jiyana mirovan di xeteriyê de. Divê ku û ev yek jî li beramberî hemû dewletên garanter li herêmê hem jî li hemberên civaka navnetewî li ku derê ne çima bêdengiya wan? Belê birêz Hêvî em werin cem ten hem herin cem mêvana me nî Skype birêz Mûşîra siyaseta birçîbûnê ya ku hikûmeta Şamê dide meşandin beşek ji siyaseta qirkirinê ya ku sîstemên desthilatdar li ser miletê Kurd dide meşandin û ne tenê miletê Kurd miletên Rojhilata Navîn tevahî niha birêz birêz hêvî jî hinkî nirxand ku ev siyaset yanî eynî siyaset e. Hûn vê mijarê çawa dinirxînin? Şev baş ji bo temeşvanin hêja û ji bo hevalên me yên li stûdyo. Silav û rêzê me ji bo hemûyan. Bi rastî ev bûyera ku tê qewimandin li Şehbayê û li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne kêmtirî ku ev bûyerên ku li her derê jî tê meşandin, belkim dorpêçkirineke pir dijwar ku li ser herêmê tê meşandin, rewşekî pir dijwar e, rewşekî giran e jî. Jivistanekî zor û zehmet e ji bo gelê Şehbayê taybet ev di çadira de ku jiyan dikin. Siyaseta ku tê meşandin belkî hedef û armanca wê jî birêz Hêvî jî hûnî ziman û siyaseta qirkirinê dixwazin ku bi heqê vê miletî jî pêk bînin ew berdewam e jixwe. Ev çend sal in bûye belkim êrişa ku li ser Efrînê ku hat kirin bin dara zorê de ev gel koçber kirin. û derbasî herêmên Şehbe bîn û xwestin ku xwe li wir bi cih bikin wek cihekî ji bo wî berxwedanê li biderê ku pêk bînin. Lê li beramberî wa berxwedaniyê ku heyî ew nerazîbîna xwe her ku nîşan didin, ew nerehetiya xwe ku nîşan didin. Belkim ji destpêkê de heya vê kêlê jî her ku em dizanin ku ev rewşa ku ev gel di nav de ku derbas dibî rewşekî giran bû, her ku dorpêç, her ku. Heta munazamatên ku dihatin ku derbas dibîn jî munazamatên girêdayî îstîxbarata dibîn. Her ku dixwastin ku pirsa bikin derbasî cem milet dibîn a dixwastin ku milet têkeve têkin kêmasiya yan jî tişta jê bipirsin ne ji bo ku bibin alîkar. Belkim dewleta Sûrî ji te jî hunî ziman bi xwe dewletekî yanî şerm ike hiro ev milet ya vê welatiyê li vir de jiyan dike di bin siyana dewleta Sûriyê de hiro xwedî li gelê xwe bi der nakeve ew bi xwe dorpêç dike. Belkim em dizanin ev şera qanûnî ku li ser Sûriyê bi giştî jî ku pêk tê lê di heman demê de ew jî bi xwe carekê li ser Sûriyê du cara jî li ser herêmên me ev pêk tê. Ev dorpêçê ku li derdorî herêmê ku tê çêkirin di milekî din de ev siyaseta qirêj ku tê meşandin belkim em dizanin di hundir Efrînê de jî û tiltikî Sûriyê jî û hîn jî dixwaze ku berfere bike jî herêma dagir bike jî tiltikî Sûriyê ser muqayedat jî hatin çêkirin ji bo çi ji bo berjewendiya xwe bû û encama siyaseta Soçî û Esîtana bî em her kes vê zanin li kêlekê wê komployê navnetewiyê destê her kesî ji tê de ye bêdengiya wan tê wetayê ku ew jî bêrane belkim pir tişt jî wehuniya ziman lê di milekî din de di vê demê de em kanin bên em derbasî qonaxekî û merheleyekî din jî dibin demekî belkim rewş pir giran e jî niha em çiqasa bên dorpêş berê jî dihatin çêkirin ema ne wek vê demê zor û zehmet de û ev bihabûn ku hatî çêkirin ew qîmeta ku leyrayê Sûrî jî ku nehatî nemayî jî di hundir Sûrê de ev encama ku şerê ku dew sê sal in ku berdewam heya vê kêliyê lê hiro em dibînin ev dorpêça ku li Şehba pêk tê ev êrişên li ser herêmên me li ast ser asta giştî Bakur û Rojhilatî Sûriyê ku berdewam dibe bi taybet berî vê jî ew wek dibe hedefgirtina ku ciyên me yên îstîsmarî yên ku ji bo ku îrada vê gelî ji bo ku aboriya vê gelî ku lawaz bixînin zeîf bêxînin ser vê esasê bî. Ev giştî jî encama çi ye? Me got siyaseta wan e û lihevkirina wan e û civînên wan ne. Ew piştî civînên wan dîrekin ev tişt çêbî. Lê hiro em dibînin jî di hiro şera ku di hundir Xezza de dibe jî ev tiştê ku hiro li vir tê qewimandin ji wir nequte. Bêdengiyên navnetewî li hember ev şera ku li Xezza ku pêk tê Xezza û Îsraîl di navbera van de şerekî tê qewimandin. Di vir de Tirkiye jî ji ber di hundir Xezza de jî heger ku wir jî herêmê ku bi dest xwe bibîne em dizanin niha şerê ku tê kirin lihevkirinekî ji bo berjewendiya hemû welatan e. Ji bo em bên qenalên avê nuh vedikin li ser bazarganiyê di navbera hev de jî dikin. Di wê demê de em dizanin ku weke Tirkiye cihê wî ji stratejî di milî cografiya wê de ew qasa girîngiyekî wê hebû ew deriyekî aborî bû ji her kesî re. Em bên ji bo Ewropa re jî ji bo ev dewletên kapitalizmê re jî lê hir û deriyekî xwe nuh vedikin dema ku derbasî Xezze bibin di wê derê de qenalekî avê nuh vedibê jî qenata Suwês jî diskinê qenata ku li hundir Tirkiye de hene jî tên sekinandin ev belkî em dizanin Teyar El Ezreq ji lore bî pir meşrûên ku cuda cuda jî ku hene ev giştî vala derkeve ew darbeyekî pir dijwar e ji bo dewleta Tirkiye yek di milekî din de jî bêdengiyê li hemberî ku vê tiştî ku dibê jî destî em bên dewleta Sûriyê dibê ku Tirkiye dibê li hevkirinekî di navbera her kesî de heye jî bêdengiyekî her kesî jî li hember dewleta Tirkiye heye ji bo ku razîbîna Tirkiyê jî dixwazin hiro darbeyekî aborî pir dijwar hundir Tirkiyê dikeve dema ku ev tişt pêk were yek ya din jî di milekî din dixwazin razîbîna wê jî ji ber dixwazin ev nîv milyon însan zêdetir derbasî Efrînê jî bikin. Dixwazin di wê derê de bi cih bikin. Mîna siyaseta kevn ku Hîzam el Erebî li ser axê me bi taybet li cem miletê me yan milê Cizîrê li ser axa Rojavayê Kurdistanê di wê demê de ev siyaseta Hîzam el Erebî ku pêk wînin dixwazin carekî din vê jî pêk bînin. Ji ber wê jî di milekî de hikûmeta Şamê jî di nav wê peymanê de ye. Ew jî bêdeng dibe li hemberî wê. Miletê wê her roj rastî birçîbînê tê, rastî serma tê, rastî germa tê, rewşekî koçberiyê jiyan dike. Deriyê koçberiyê carekî din jî di bin vê zextê de li hemberî wê vedibe. Her roj em dibînin dewleta Tirkiyê him êriş dike, di milekî din de hikûmeta Şamê derî li ser vê gelî girtî. Hemû pêdiviyên jiyanê li ser hatine qutkirin. Ew ew qisa astengî, ew qa rewşekî giran, ew qisa di Sûriyê giştî de jî miletê wê wêran biyo, belav biyo, ser erd û bin erdê wê jî bi giştî bunyê tehtiyê tiştek nemaye jê. Ew qisa milet hatî qetilkirin, hatî kuştin. Hiro ev tişt jî di bajarên me de jî berdewam e, tê qewimandin. Ev dorpêç bi taybet, bi taybet di vê jivistanê de. Hiro Şehba di vê vê rewşê de ku jiyan dike. Ev berdewamiya siyaseta qirkirinê, berdewamiya siyaseta wan ê qirêj e. Ew dixwazin ku îrada vê gelî jî bişkînin ji ber ku sîstemekî demokratîk li vir pêk tê jî dixwazin ku dewleta Tirkiyê jî bidin razîkirin. Êdî di navbera wan de mesalih jî hene, berjewendî jî hene ser vê esasê. Ji ber wê jî mirov kane ku çi binirxîne? Berdewamiya siyaseta qirkirinê dixwazin ku lihevkirinekî di navbera hev de bikin, dewleta Tirkiyê jî razî bikin ji bo ku ev însanên Filistînî derbasî hundir em bên Efrînê jî bikin, bi cih bikin du derê de. Siyaseta em bên wek Hîzam el Erebî berê belkî me dîsa anî ziman jî carekî din biborîn dixwazin ku wê pêk bînin. Di milekî din de dewleta Tirkiyê çi dike her kes li hemberî wê bêdeng dibe. Mirov kanê vê bê. Ji ber ku yê ku rê li ser vê miletî girtî ew firqa çarê ye. Firqê çarê ez nikarim bêm tenê hikûmet yan siltayê Şamê di nav de ye, her kes di nav de cih digire. Girêdayî her kesî ye. Ji ber wê jî ew her dixwazin ku di vir de ew jî derfetek e ji bo Tirkiyeyê. Em dibînin jî ji bo Hemas dewleta Tirkiyê piştgirî daye. Ev jî ciyê yanê ev munazamayekî îrhabî ye hir û piştgiriyê dide. Di milekî din de jî ew dixwaze ku ev hêza operasyonê ku li vir li ser vê axê heye ew jî piştgirî nede vê miletî vir. Ew jî dixwaze ku pênase bike bi navên cuda cuda hetanî ku ew jî bêje Hemas gişte teror e. Li ser vê esasê ev nêzîketî jî heye. Di navbera wan de jî wisa tenaqud jî derdikevin ema di heman demê de jî hevdu razî dikin li ser esasekî ku berjewendiyê xwe ku pêk bînin. Lê kî temenê wê dide? Ev ev milet temen dide. Hero ev miletê ku di bin darê zorê de hero koçber bûye. Ew qasa însanên ku dixwazin ku carekî din jî ev di vi derê de ev rewşa ku ew qasa dijwar ku jiyan dikin, ew dixwazin ku carekî din ber vê wan bidin. Koçberiyê ew dixwazin ku vê sîstema demokratîk ku heyî di milekî din de dixwazin ku vê sîstemê têk bibin. Êrişa wan li ser Yekîtiya Gela ye dema em dibin dixwazin siyaseta Hîzam el Erebî pêk bînin carekî din. Em dibên guhartinekî demografîk dixwazin ku pêk bînin. Ev bi giştî îşte encama zihniyeta wan î faşîzm e. Dixwazin ku wek dibên hegemonîka xwe li ser heremê pêk bînin. Heger ku rewşa Tirkiyê ew qisa xirab bûye, ew encama berxwedaniya vê gelî ye, ew encama ku rêxistinekî li ser axê li vir li ser axa Bakur Rojhilatê Sûriyê ku pêk hatiye, ew her dixwazin ku întîqama wê jî bikin, dixwazin ku vê proje û ku heyî jî ku li hember proje wan her asteng e jî dixwazin ku vala derxînin. Belkim divê bi taybet jî Kurd tên hedefgirtin. Belkî me got yekîtiya gelan di nav de jî dixwazin siyaseta qirkirinê di nav Kurda de pêk bînin. Lê heger ku mirov baş şîrove bike jî êriş li ser Kurda ye jî li ser hemû pêkhatin di heremê de ku jiyan dikin. Em bal bikişînin ser dema serî keniyê çawa ku êriş kirin hemû kes di wi derê belkim pir rengin cuda jî di wi derê de hebîn hemû pêkhat jî li wi derê jiyan dikirin lê dîsa jî Ew qisa êrişkî dijwar jî ku pêk hat û her roj jî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî jî ew êrişa wan her berdewam e yanê. Ji ber wê jî ew dixwazin ku vê siyaseta xwe ku pêk bînin, dixwazin ku îrada ku heyî zeîf bêxînin. Encama lihevkirina wan jî yê ku dibe qurbanî ev her ku gel temenê dide. Gel dibe qurbaniya wê. Lê em bêjin jî ev me got vê sîstema ku dixwazin ku di hundir Efrînê de ku pêk bînin jî, Dixwazin ku esilde belkim ji destpêka şoreşê heya vê kêlê jî her ku me digot wan dixwast ku fitneyekî çêbikin, parçebînê çêbikin. Belkim bendekî bingehîne her ku em tînin ziman jî ew ferq teso de parçebînê dixwazin ku ava bikin û dixwazin ku gel li hember hev ku ku derkevin. Herb ehliyê dixwazin ku pêşxînin. Lê ev proja me li pişiya wê proja wan astengî jî çêkir. Ew vala derxist jî. Ji ber wê jî niha ev bi vê guhartinê, vê mistewtanatê ku tê avakirin, sînaryoya Filistînê carekî din di hundir Efrînê de ku ku berdewam dibe jî, hiro di vê de dixwazin ku çi bikin jî, heger ku aramî jî di encam de hat çêkirin jî siba hemû gelên ku Ereb ne, Kurd ne, her kesên din e ku bi ciyê ser ax û û ser milkê vê gelî gotî ku bi cih bîne jî siba heq dik çêbê di navbera wan, dixwazin fitneyê ava bikin. Lê em dixwazin tiştekî bêjin, ev hîzama Erebî ku heger ku Di sedsala derbas bûye de ku pêk hunîna, di wê demê de belkî miletê Kurd bi xwe jî ku miletekî ne bi rêxistin kirî bû di wê demê de. Çiqasa em her jî dibin, çiqasa qehremantî jî kiribê, çiqasa di nav siyasetê de jî bi ci girtibê jî, çiqasa partîbînê jî ava kiribê, lê rêxistinkirin ew hêzekî leşkerî li kêlekî wê hêzekî xwe yî em bêjin îdeolojîk weke fikir û felsefeyekî wan nîn bû di wê demê de. Ji ber wê jî hir û em dibên ev tiştê ku pêk bînin jî bi ser nakeve tê de. Ê tê de vala bi derkevin. Ji ber ku hiro ev gel gelekî birêxistinkirî ye. Hiro ev berxwedana ku li Şehba tê kirin jî ev nîşana ku ku ev Efrîn dagir bûye ji milê dewletê Tirk de, dewlet Tirk ê dagirker de bi destê hemû dinyayê de ye, teşhîrkirina Tirka ye, teşhîrkirina Rûsa ye, teşhîrkirina dewleta Sûriyê bi xwe ye jî, hikûmeta Şamê ye bi xwe ye jî hiro ku temaşe dike gelê wê li ber sermê ye. Li ber germê ye di havînê de hemû pêdiviyên jiyanê di hundir Şehbayê de hatî qutkirin temaşe dike. Di dîrokê de ti carî nebûye ku dewletek bi xwe xwedî li miletê xwe û li gelê xwe jî ku bi der nekeve ev bi xwe sûc e. Ti siyadet li ser nemaye bi xwe jî ew Belê birêz Mûşîra em vegerin cem te ser vê mijarê. Em vegerin mijara berxwedaniya a miletê Şehba tê meşandin. Niha birêz hêvî kiryarên ku hikûmeta Şamê li Şehba dike heman kiryar dewleta Tirk a dagirker li seranserê Bakur Rojhilatê Sûriyê van kiryara dimeşîne. Bi taybet li ser Efrînê jî belkî birêz Mûşîra jî pir nirxand têkiliyên di navbera sîstemên desthilatdar çawa siyaseta xwe li ser gelan tê meşandin. Dewleta Tirk a dagirker bêguman ew jî yek ji va sîstemên desthilatdar e. Rojane êrîşên gundewarê Şehbayê dikin. Li Efrînê jî tecawizkirin, kuştin, revandin, guhertina demografîk li Efrînê tê kirin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê jî. Ev yek tê çi wateyê li gorî nêrîna we? Tedî zihniyeta desthilatdar li her derê yek ji ber ku hem rejîma Sûriyeyê ku hûr û dorpêçê li ser Şehbayê ferz kirî siyaseta dorpêçê ku dimeşînê hem jî kiryarên hovane yê ku di hundir Efrînê de ji revandin, kuştin, talankirin, komkujî ku jiyan hatî jehrkirin li hundir Efrînê de hem ku koka resen ya ku gelên ku li derê dayî jiyan kirin kedên mirovan yê ku bi salan li wir heya rojî îro yê ku koka mirovayiyê Hem bêzkirî îro dixwaze wê guhartina demografî guhartinê çê bike, hem jî gelên Gulbuderê hîngî ji ser xaka xwe bi xaka xwe vegir dixwaze wan ji kokê de bi qir bike ya. Yê ev ji zihniyetkî çawa tê zihniyetkî qirker tê ya dagirkeriyê tê ya. Çi ferqa dagirkeriya dewleta Tirkiyê heye di hundir Efrînê de? Çi ferqa ku dorpêçê heye? Her her jî cureyên tundiyê ne yê dagirkeriyê ne ji zihniyeta qirker tê ya. Hemû dewletên rejîmên ku heyî di herêma Rojhilata Navîn de ne tenê rejîma Sûriyê ne ya ku Tirkiyê jî hemû rejîmên ku di herêma Rojhilata Navîn de girêdayî zihniyeta sîstema kapîtalîzmê ne. Her yek gorî her yek li gorî bercewendiyê xwe li ser gelê ne tenê gelê Kurd, li ser gelê Ereb jî mîna heval Mûşîrê jî anî ziman çawa li ser gelê Filistînê çawa qir kirin, çawa belav kirin, çawa bi darê zorê bi şer, bi hêvçûnê, bi kuştinê çawa dan dorpêçkir dan koçberkirin. Ew kiryarên yê ku dewleta Tirkiyê zêhniyeta qirker ya dagirkeriyê wî dixwazin guhartina demografîk di herêmê de çêbikin. Wî di rê li pêşa çi vedike? Ev metirsînekî pirî mezin e. Hem ne tenê ser gelê Kurd, ser hemû gelên ku di herêmê de xwe didin jiyan kirin. Gelên resen yê ku di herêmê de. Ew jî rê li pêşa şerekî navxweyî ku bi sedsala dirêj bike ya. Wî ku di her tim dewleta qirker bi vê rengî bi bingeha şerê navxweyî hem tim ava dike da ku Gelên herêmê di şerekî bi navxweyî de wî hevdu hevdu hêzan hevdu wî tar û mar bikin da ku sîstemên rejîmên ku heyî xwe bidin jiyan kirin. Da ku siyaseta xwe bimeşînin, da ku temenê xwe dirêj bikin, wî kanibin wê kanibin xwe bidin jiyan kirin û berjewendiyê xwe biparêzin. Ev jî ne tenê berjewendiyê xwe berjewendiyên pêlanê yên ku hatî pêlankirin ji ji bi salan hatî pêlankirin wî dixwazin îro li herêma Rojhilata Navîn pêk bînin. Wî ki derê yê ku herîn ku li berxwedêr, gelên ku berxwedêr, gelê ku pêşengtiya yê ku bi xaka xwe ve girêdayî zêdetir gelê Kurd e yê ku pêşengtiyê vê pêvajoyê dike. Ji ber wê yekê bi darê zorê hem dan kur dor dan koçberkirin hem jî herêmê ku Şehba de hatî bicikirin wî ti carî nikarin vê dûr bixînin. Wê bi hem siyaseta qirkirinê me got hem siyaseta dorpêçkirina hem birçîbûnê hem rû bi rû mirinê re. Qutkirina derman, qutkirina pêdiviyên jiyanê rojane ev metirsî ne. Jiyanekî dijwar li hundir Şehbayê de tê jiyan kirin. Li beramberî me got civaka navnetewî, bêdengiya civaka navnetewî tê çi wateyê? Tê wateya hevkarên vê rejîmê ne. Bêdengiya wan tê wateya ku pêranên wan, berjewendiyên wan tê parastin. Ma çima ev saziyê mafê mirovan ji bo çi me pirs kir? Ji bo çi? Ji ber ku zêhniyeta xwe jî zêhniyeta ya rejîmê xizmetê vê rejîmna dikine. Ev rejîmna jî destekên yê kapîtalîzmê di herêmê de. Wê çawa berjewendiyên wan, pêlanên wan bi sed bi daha salan bi 50 salî hatine pêlan kirin, wê çawa wê çawa pêk bînin. Ev li muşîrê jî hanê ziman bala xwe bidin yanî rojane gel bi birçîbûnê re dêrin. Te îradekî berxwedêr e. Ez nikarim îrada te bişkînim wê rojane bombebaran kirine. Wê rojane qesif heye, wê rojane komkujî tê pêk anîn, wê rojane bi teyrin derûnî wî got binesaziya ku heyî, derfetên jiyanê yê ku heyî yê ku tên avakirin li gorî derfetê heyî tên avakirin wê çawa gel jê sûdê bigire. Her her tiştên tê tê hedefgirtin, armancgirtin da ku ji kanibin îrada vê gelê li derê. Ne tenê gelê Kurd e, hemû pêkhateyên ku li derê dê jiyan dikin. Yanî jiyan kirine jehr, li ser gelan jiyan kirine jehr. Dêmekî ev şerekî şerekî qirke, şerekî li ser hemû gelan e. Ser hemû bi taybetî jî yê ku pêşengtiyê vê pêvajoyê dike. Bi taybetî jî yê ku bi xaka xwe ve girêdayî, bi taybetî jî yê ku berxwedaniyê dike, yê ku xwe bi rêxistin kiriye. Yê ku berxwedanî kin tenê ancax bi rêxistinkirinê bi berxwedanî dikanibe vê sîstemina bişkîne. Nikanîbin bi berxwedanê te bişkînin bi hemû ji te birçî bibin. Demî ku birçî bûnê bi milî aborî da, milî birçî bûnê da, milî qutkirina derman, şîrê zarokan ma çi zem bê zaroka heye îro ev zarok bê şîr bê şêr bimîne. Wî ev mafê mirovan, mafê zarokan li ku derê ye? Ev saziyê mafê zarokan li ku derê? Yê ku parastina ev yê ne roja ku salvegera yê mafê mafê zarokan ne derbas bî. Li ku derê ne? Çima xwe berpirsiyar nabîne? Çima xwe berpirsiyar ji ber ku ji ber ku zihniyeta heyî ne serbixwe ne. Ne ku ji bo zaroka ava bûye parastina mafê zarokan ji ber ku xizmetê rejîmên ku heyî bikine. Wê çiqasa rejîmên heyî bikin ji ber ku ne serbixwe ne. Girêdayî wan e, girêdayî zihniyeta qirker ne, girêdayî zihniyeta dagirkeriyê ne, girêdayî zihniyeta ya ku sîstemên ku heye ku koletiyê ferzî dixwazin vê civakê bi dorpêçê bi birçîbînê vê civakê kedî bikin. Wê çawa bikin bin serweriya xwe, wê çawa xizmetî sîstema xwe bikin. Ji bo yê vê yekê her tim her cûreyên tundiyê, her cûreyên şer, her cûreyên birçîbûnê bi hemû rengan wî dixwazin ferzê ser vî gelî bikin. Hemû dewlet jî vê re tev tew dikine. Çima vê re digirine piştgiriyê didine? Ji ber ku siyaset yek e. Ji ber ku pêranên wan yek e. Ji ber ku ti carî dewlet wî ti carî parastina mafê mirovan nake. Parastina gelên ku nake. Her tim dixwaze gel nezan bibe. Ji ber wê îro sotemanê qut kirin ji bo ku zarok neçin dibistana fêr nebin, zana nebin, nebin xwedî îrade pêşeroja me Ne hem jiyana ku heyî tarûmar dikin, hem ku jiyana pêşerojê yê ku zarokê nifşên nû ku perwerde bibin, wê ku zane bibin, vê civakê bi rê ve bibin, hem jî wan dikin armanc. Ji bo ku îşte ev pêşeroja te reş e. Wî ti carî berxwedaniyê meke. Wî bibe kole. Yanî ferzî ser dike, siyaseta qirkirinê ferzî ser dike. Ê ev tenê bi vî rengî ti carî îradan gelan naşkê. Gelê ku resen e, gelê ku girêdayî xaka xwe, girêdayî nirxê xwe yê civakbûnê, girêdayî her tiştekî xwe yê resen e û îro berxwedaniya xwe nîşan dide. Ev tevî ku viqasa dorpêç, ev tevî ku viqasa siyaset, ev tevî ku dewletên yê ku dibêjin îşte em dewletên ku herêmê bi rê ve dibin, tevî wê yekê jî çiqasa dorpêç çêkirine, çiqasa siyaset meşandine jî ew siyaseta wan têk diçin. Belê em werin cem te birêz Hêvî em werin cem we. Birêz Muşîra bêguman ev kiryar pêşiya çavê cîhanê tê kirin lê bêdengiyeke pir mezin heye. Lê beramberî vê jî em dibînin li li beramberî van kiryaran û li vê bêdengiya miletên Şehba pir berxwedaniyek mezin dikir bi taybet berxwedaniya jin eger li hemberî birçîbûnê û sermê bi yan jî girêdana bi axê ve bi Hûn vê têkoşînê îro çawa dinirxînin? Belê. Belkêm ku mirov çiqas bînê ziman ku têrê nake anca ku mirov ku di nav wê de jiyan bike. Belkêm li ser vê qenatê berê vê jî demekê hevdîtinek me hebî ji ber ku ez li Şehba bîm em nikonîn tevlê bibana ji ber ku em bêjin madeye sotemaniyê nîne erebe nikone bikeve hereketê ragihandin hatî sekinandin, jiyan hatî tevzandin. Rewşekî pir giran ku milet tê de tê re derbas dibe. Ev zarokên ku belkim birêz hêvî jî hûnî ziman ku çawa ku zarok ew pêşerojê me ne. Ev dema ku em dibin êriş li ser saziyên me, êriş li ser Îrada vê gelî tê kirin, dixwazin ku ev proja demokratîk heye ku gel xwe bi xwe bi rê ve dibe, ji milê telîmê de dibe, ji milî ku hemû milên xedemî de dibe, çi milî dibe bila bibe, dixwazin ku ev bi giştî were sekinandin. Dixwazin ew îrada û berxwedaniya ku heye jî vala bi derkeve û were şikandin jî. Li ser vê esasê ev nêzîketî jî ku tê çêkirin. Lê bi rastî jî berxwedana gelê Şehba berxwedaniyekî bê hemba ye. Me got jî anca ku mirov ku kanibe. Ku li wê derê ku jiyan bike ku zanibe ku ev milet ku çi rewşê di wir de jiyan dike. Ev 20 roj derbas bîne nêzîkî mehekê bûye hêdî hêdî em ber vî mehekê derin ku ev milet di reşiyê de jiyan dike. Ev milet ji her tiştî qut e. Em bêjin di vê di vê sermayê de hundir malê kesî de agir nîne. Belkim demê pêş de hînê xerabtir jî bibe. Bi rastî rewşekî em bên pir giran e lê di milekî din de berxwedaneyekî pir mezin û bê hemba jî bi rêzdarî jî mirov nêzîkî vê gelî dibe bi rastî jî dema em dibin Şehba bûye qada berxwedanê mileta Efrînê gela berxwedanê ye belkim pir cara me digot bila dinya bi giştî bila li beremberî berxwedana vê gelî jî bila ku şerm bike. Ev gel ew qasa astengiyên jiyanê di nav dorpêçkirinê de jî ku jiyan dikin lê herû jî zarokê xwe jî axir dikin, şehîd jî dikevin, herû ji xetê sînor di derdorî cihê ku em lê jiyan dikin bi giştî jî diparizin, herû jî em şehîda jî didin û hêzê rizgarkirina Efrînê ew zarokê vê vê gelî ne. Bi rastî jî rewşekî pir giran e, pir bê êş e jî. Mirov ku çi qasa bînê ziman jî dilê mirov dêşe jî li hemberî wê. Lê li hember wê berxwedaniyê jî bi rastî jî mirov pê serbilind e jî. Berxwedaniya ku heyî ew jî di encama ku ji ber ku ev gel gelê rêxistinkirî ye, gelekî ku bi rêxist. Alo. Alo. Deng tê birêz Muşîra. Berdewam dikare berdewam bike. Dengê min tê? Dengê te tê. Dengê min tê? Belê. Dengê min tê? Ehkî ma Allah Allah cî. Dikare berdewam bike dengê te zelal e. Berdewam bikim. Belê. Yanê ev tişt mirov kanê çawa ku binirxînê? Ev xiyan dike ku ev milet miletkî birêxistinkiriye. Belkim me got jî, me got ev tişt û siyasetê ku ev hêzên hegemonîk ku dimeşînin li ser gelê Kurd bi taybet miletê Efrînê ku ku tê meşandin, ku tê qamandin di hundir Efrînê de ev gelê miletên derve dixwazin ku derbasî Efrînê bikin, ev bi giştî yê vala bi derkeve ji ber ku ev milet miletekî niha di vê demê niha de ne wek sedsala ku derbas bûye de ev miletekî bi rêxistinkirî ye îro. Ew rêxistin, ew berxwedana di hundir Efrînê de nêzî du meha ku milet di wir de berxweda li hember hêzên ew qisa hûv Dinya bi giştî li ser sera me bû yek di wê demê de. Ev milet carekî din jî li hember hemû zor û zehmetiyên jiyanê jî ê berxwe bide. Ji ber ku yê ku di hundir Efrînê de ku berxwe da yek bû jê girêdana ax bû. Ew qisa miletê Efrînê ji ber ku têkiliyê xwe bi axê re heye, girêdayî axê xwe ye, girêdayî nirxên xwe ye. Miletekî belkî tu derbas kîjan malê bibe şehîdekî wan jî heye. Gelê şehîda ye, miletê şehîda ye. Di milekî din de jî ew yê ku berxwedayî di wir de felsefa Rêber Apo bû. Niha carekî din jî ev berxwedana ku bê hembar ser axa Şehbayê ku tê qamandin ew felsefa Rêber Apo esil de berxwe dide. Ew hêza xwe ev milet ji wê felsefê digire ji ber ku miletekî bi rêxistin kiriye. Bi taybet jî bi pêşengtiya jin ji ber ku jinê hirok ku xwe bi rêxistin kirî ku hirok wanê ku li hember hemû zor û zehmetiyan jî bi hêvî nêzîk dibe. Ji ber vê hêvî ji serkeftinê mestir e. Ji ber wê jî ew hêviyê wan î pirî mezin ji ber ku xwedî rêxistinkirê rêxistinê ne, rêxistinekî wan heye, ji ber ku xwedî felsefeyekê ne, li ser wê esasê hir û li ser vê axê jî berxwe didin. Di milekî din de ew hêvî û baweriya pir mezin ji bo vegera Efrînê, mandina Şehbayê tê wetaya vegera Efrînê, rizgarkirina Efrînê. Li ser wê esasê çi dibe jî bila bibe ev gel dibe ti curê em dest Ji Şehbayê em ê bernedin heyanî ku em vegerin welatê xwe. Li ser vê esasê zêtir dijmin jî di wê ferqê de ye. Dizane ku gel zarokê xwe jî dike qurbanî dest ji ji tekoşîn û berxwedana xwe bernade, dest ji rêxistina xwe bernade, xwedî li nirxên xwe derdikeve. Ew jî dixwazin ku vê gelî bi dorpêçkirinê, bi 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 wek dibêjin ku bi birçîbînê dixwazin ku van vala derxînin berxwedaniya wan, îrada wan bişkînin li ser vê esasê ev nêzîketî tê çêkirin. Ev proja Yekîtiya Gelan dixwazin ku vala derxînin. Her ku bi vê rengê bêdengiyê navnetewî bi giştî jî li ser vê esasê me ku dinyayê bi giştî xwe kirî yek. Muamera berdewam e heya vê kêliyê. Berxwedaniya vê gelî heya vê kêliyê ev komplo hîn bi ser neketiye lê ema her berdewam e jî lê ev gel jî li hemberî wê her ku berxwedaniyê dike li ser vê esasê. Belê. Birêz Hêvî, ji bo ku ev dorpêçkirin were rawestandin gerek çi were kirin, helwestên jin gerek çawa bin? Ema hinkî bi kurtasî dikaribe. Rastî jî ev berxwedanî berxwedanî berdewam e. Bi bi berxwedaniyê, berxwedaniyê çawa hemû cureyên berxwedaniyê bi perwerdekirinê, bi rêxistinkirina jinan hemû jinan, bi rêxistinkirina civaka me yê guhêr û pêşengtiya wê jin dike ye. Bi jina zane, bi rêxistinkirî, bi perwerdekirî em dikarin civaka xwe hem hêza civaka xwe xurt bikin, milî manewî de, milî her cureyên yê ku çawa bi hêz tê bihêzkirin, rihê civakbûnê xurt dikin. Ev rihê civakbûnê dêrê ku hêza civakbûnê xurt bibe bi vî rengî bi pêşengtiya jina em dikarin berxwedaniyê ku em tekoşîna xwe hîn asta tekoşîna xwe hîn zêdetir bilind bikin, berfereh bikin, kûr bikin û ku em bikaribin tenê bi berxwedaniyê wê çawa berxwedaniya Rêber Apo dinden zîndana Îmralî de wê çawa berxwedaniya gerîla nê ku hemû ku zarokên gelê Şehbayê îro li serî çiyan li ber xwe didin wê ku hemû berxwedanî hevdu temam dikin û rastî jî berxwedan jiyan e wê di hundir herêma Efrînê de ev bi berxwedan jiyan bi hêviya misokerkirina vegera Efrînê ancak em bikaribin ev û zati bi vî rengî hemû pêranên dewletên yê ku dagirker ku li ser me tên ferzkirin, siyaseta qirkirinê hemû pêran tên hilweşandin, têk diçine li beramberî berxwedaniya îrada gelên me yê ku herî xurt yê ku bi rih û can ku îro îro xwe bi rêxistin dikine û hêza xwe yî bi hêviya vegerandina misokerkirina vegerandina Efrînê ev îro li wê derê berxwe didin her ji dijmin re dibêjin tu carî wê ne birçî bîn we ne derpêş wê tu carî bandor li me neke Berxwedanî heya taliyê berxwedan jiyan e. Ancak bi vê rengî rastî jî berxwedanîkî pîroz e. Em berxwedaniya wan ji dil û can de silav dikin. Em ê bi hemû hêza xwe hem asta xwe tekoşîn bikin, hem piştgiriyê bidin hev û em bikanibin bandorê wê li ser zêhniyeta qirker bikin wî mecbûrê xwe bigewrin. Di taliyê de wî mecbûrê xwe bigewrin hem jî çareseriyên ji bo vê doza me ku heye yê ku îro hemla ku dihî diha dest pê kiriye ji bo azadiya Rêber Apo, sûkerkirina azadiya Rêber Apo, çareseriyê ji doza Kurdî re bi xwe re wê hem siyaseta dorpêçkirinê têk bibe, hem siyaseta qirkirinê têk bibe, hem jî misokerkirina vegera herêmên rizgar dagirkirî wê rizgar bibe. Belê ji xwe berxwedaniya 58 roja ya ku li Efrînê dest pê kir, bêguman roja îro em dibînin li Şehba berdewam in. Bi her cureyê xwe ev berxwedanî tê kirin. Eger li hemberî birçîbûnê be yan li hemberî qirkirinê be yan li hemberî sermayê be berxwedanî pir pîroz û pir mezin e jî. Belê birêz Mûşîra gotina wenî dawî hûn dawî dixwazin tişkî zêde bikin? Belê. Yanê ev tiştê ku em dibin ne ku slogan e, ev rastiya miletekî yê ku berxwe dide li hember hemû zor û zehmet û êrişên ku vê dewletên dagirker ku êriş dikine. Ji ber wê jî em spasiya vê gelî dikin, bi rastî em berxwedana wan jî em em pêrûz dikin bi ev berxwedana ku bê hemba bi hêviyekî pir mezin bi berxwedaniya xwe berdewamkirina vê berxwedaniyê û bi xwedîderketina li nirxên xwe em ê berdewam bikin, em ê bigihînin azadiya Rêber Apo jî û vegera Efrînê û hemû herêmên me yî dagirkirî yê rizgar jî bibin. Em dibên ev gel yê bi ser kevê, felsefa Rêber Apo ê bi ser kevê heyanî ku gelekî wisa ku berxwedêr heye, heyanî ku gelê şehîda heye, ew qisa malbet malbetên şehîda hene. Ev proje yê bi ser kevê û em ê bigihînin aşitî û aramiyê de jî ku em ê jiyan bikin ê bibe nimûneyekî ji bo gelê Rojhilata Navîn bi giştî jî. Belê. Mûşîra Mele Reşîd, Hevseroka Meclisa Zagonsaz a Efrîn û Şehbayê em gelek spasiya te dikin. Sağ be spas dikim. Hêvî Silêman, endama Koordînasyona Kongra Star a Bakur Rojhilatê Sûriyê em gelek spasiya te dikin. Spas xweş. Belê temaşevanên hêja em vî awayî gihiştin dawiya xeleka xwe. Heya xeleka bê hûn bimînin di nava kêfê de şev baş.